ده 7 سالên borî da her gencek û kalek li hevdey meha dû ji bo pîrozkirina hîviya wan bû destpêkeka nû li meydana şehîdan li Trablis bi hildana alayan dimeşiyan. Qezafî çû lê gelek ji xewnên dinyên wan hêş nehatîne cihbicih kirin. Ew xweşbextiya destpêkê li bîra wan nemaye. Jiyana xelkê Lîbya her roj alûstir dibe digel kêm hebûna bîma saxlemiyê, giraniyeka zûr û parekê kêm. Nev jî pirzgirêkeka mezin e li vî welatê zengîn di neftê de. Di astê siyasî da kêm guhrankarî hatîne kirin ji sala 2011 ve. Grupên çekdar nîşana nerêkefneka kûr nêvbera xelkî ye û her wiha astengiyên hikûmetê yekbûya niha ku bikare welatê xwe rêve bibe. Hikûmeta li hevhatina nîştîmanî ya ku ji aliyê netewên yekgirtî ve dihêt piştevanî kirin, baladestiyek kêm li Tarablos heye ew jî biriya hevpeymaniya grupên çekdarên navxweyî. Ji wêrê wê vetir, baladestiya wê hêş kêmtir dibe. Zêdebarî vê hindê netewên yekbûyî planeka mezin heye Lîbya seqam bikin îsal bi kirina hilbijartinên parlemanê û serokatiyê. Ev jî hêdî hêdî dest pê dike. Hinek mer ji bo birêveçûna hilbijartina hene heta niha bitinê me yek bi cih kiriye ew jî destpêka navnivîskirina dengderan. Bi milîşiyanên çekdarên cor bi cor wek yên sala 2011 zêrevan nîgeran û şikdarin. Rewşa dezdayî nayê dîtin. Kes nikare ewlekariyê gerantî bike li seranserî welatî. Dê çawa netewên yekbûyî bikare gerantî bide aliyên çalak û bejdar ku çi bi qewma ew bi encaman razî bibin. Îro berçav 7 salên borî kêm tiştê pîroz kirin. Ji bo gelê Lîbî her roj astengiyeke ku di rastiyekê de dijîn welatê wan parçe parçe bûye. Şarezayên nêvnetewî dibêjin hewldaneka mezin pê diviye ku yekbûn û aştiya bez di nav xewna xelkê Lîbî de ye bibîte rastî.